تماشوانên hêja diyara ku hûn ê nûçeyên ketina belafirên Îranê yê bê mirov got hewl dide bargeha qesirkê bike ermanj hûn ê gelekî bibihîzin. Tevî ew agirbesta ku di navbera wan de binerin niha belafireke mezin ya bê mirov bi rastî ev belafir ji wan belafirên ku me dişopandin meztirin yên got diketin xwarê meztirin cûreya wê pir mezin e binerin ji aliyê hêzên Amerîkayê hatiye xistin li gundê Tilbêder nêzî bela bargeha Amerîkayê hatiye xistin niha di van kêliyan de belafirên yên cengê yên Amerîka li ezman digerin. Wek hûn dizanin şer di navbera Îran û Amerîkayê de ye. Îran hewl dide biriya van belafiran bargeha qesirkê ya ku hûn dizanin piştî Tilbêder e li seriya navdewletî ye. Hewl dide diriya van belafirên bê mirov wê bargehê bike armanca êrişên xwe lê hemî têne xwarê lê ev cûre ya belafira ku hûn dibînin cûreyeke mezin e belafireke mezin e cudayî wan belafirên ku diket xwarê binerin çingî ku bi rastî belafireke mezin e ne wek wan belafirên ku berê didîtin.